Nêvî min ez Zehra Muslim im. Ji Şêranê me. Û em berê ez vî kalî geriyam em çûne Reqê. Me hewş li Reqê kirî, me çê kir. Û ez ser de ew rabû em hatin gundekî me li Bawkurî Eyn Îsê bû. Em di wir de rûniştin, nede salon, me wir jî şêr kir, me wir çê kir. Û wanî hîdî hat, dê silhir hate wir jî. Got derkevin her. Em qewita ne got kurmanc, kurmanc gî qewita em jî derketin. Em hatin, em hatine gundê xwe du meha, du sê meha sala man, pê re me rû bi erdê xwe bîr heveşê re guhêrî. Me rû bîr heveşê re guhêrî bi îrev re. Îrev ê xwe dane me, me jî ê xwe da îrev. Êdî em bê xaniman bi rezîl bû, me rabû çi xwayîna xwe têya lê kirin. Me têya lê kirin zarê me şixulya du kurke sê kurke me hebû. Yekî çûk bû, di du jî mezin bûn. Me rabû têya lê kir, me xanê xwe çê kir. Û em kê herin tê kevin û ser de û nefrîana rabû û em tev hev ew bûn. Û kurê min şehîd got ketî em digerin me cinaze jî nedî. Me tiştek jî nedî û niha şehîd e. Û min nedî. Û ez dîm bira xweziya bi gîva nevçûna wî ba. Û em jî niha hîç em kene xanê xelkê temû bîr heveşî çû. Em kene xanê xelkê wir jî bûye wir jî bûye xelkê got derkevin. Got derkevin em hatin li vir çi min nîvekî me heye me tê de xanê me ku em nibûne mal me yekî xwe li vir lê kiribû. Me rabû çadira li ber vegirt kire mitbax. Û me em di wî xanê xwe de jî rabûn rûniştin. Û kalê û qîzikan va rabû xane kelpîç birîn. Hukm tune bilûkan temam me berê derman lê kirî di hukm jî tune keriyo kulfet e. Rêberê min jî çû. Û me rabû lê kir me rabû lê kir korî nisax e wele hêlekê deltê lê xistî bi hêlekê jî. Xes dibe em ku de darin kes tune em mal tune. Gî ji xwe re çûne deran şixul mo tên bi kelpîçî min lê dikin. A kalê û zarên ji xwe re lê kir. Anha sergirtinê moye û sergirtinê o ku yanî hikûmeta me şeykî me de em ser bigirin xweş dibê o ku nedin zotî em ê şewirin em kê soç kine. Û zivistan jî divê vê teqe reqî soco tê rûçkandin no. Dojikê me tune temo rê û heriya sor e. Divê ku hûn werin wina makînê xwe li wî halî ba malna li qulbeyê me ne jî wina li wî halî bisekîne rê tune. Û nizam kê zivistanê ji to bikine û kereba me jî tune. Me gilî kir me got kereba me tune got em herin ji we re ew bikine. Çûne cem wan. Çûne cem wan wan jî xwe ewil ne got bira bircekî em e çêkin. Êda me got zira nokî em dîsa nasa dosta me heqî birc bidine. Wekî bidin wa sivik li ser me bê em me bidine. Ê wanê ku wate ew jî bûn divê no me berê va kereba wanê em heqî birc no. Hinek dide hinek no ê ma bircî ma vê yekî di du sisyan divê. Onca ku bîsê hevalek bê ku her yek di sê çar saet kar bidê ku temam bê. A niza a me niha bê kerebe ne jî. Îskê min jî dehin. Di du min dane niha heşt el de min in. O gihîn û ewno jî o zor ne erî. Bavê re yardim kir, şixulî celb kirin bi bavê re. O bavê jî wergol ber û de wan sekinî û digot wanî bikin temû caran zor ne nekirine, nizanin. O digot wanî bike, digot wanî bikin, digot digot hêla min tune ez bikim. O digot wanî bikin, wanî wan jî dikir. Em berê gundê xwe bûn, gundê me Bakurê Eyn Îsê bû, em qewitandin, em hatin, wekî Tirkî bû lê ma Tirkî em qewitandin, kê em qewitandin? Hicûma me dikir, wana her roj vê reqe reqê qurçîn em newêre her nêkî. Û em nikonin arîşte û dikine hicûma me dikine û her roj vê reqe reqê. Em bê war hîştin, zarê me birin, kurkê me kuşt, em niha heyran e. Û kurkê me jî çû, lê mar jî çû, xanî jî çû, gî çû, gî çû. Sê ciyan em talan bûn, me terikand. Cihar niva cîranê me qulbe notine cem me. Rûkê min xeber çû, min got qey çira hûn nêne cemê ye. Ez dira me got me li we gilikê hîn got seriya wer holî me binêrin, ez me re riyokê, kerevokê. Veke veke. Rake. Rake bira çedinî xwedê nê. Tenê heme çavê dane. Ava heyat e. Hem kezebê me birin, hem malê me birin, hem em talan kirin, hem em wêran kirin.